Guneh ji neguhdanê hatiye. Neguhdan ji guhdanê hatiye. Yanê dibêjin gunehkar. Gunehkar çi ye an dibê heva guneh e. Guneh ji neguhdanê hatiye. Guh dan guneh kar an guneh. Guh dan guneh. Îcar guneh ji ji guhdanê î tê. Kesî ku guh nadê gotinê rast û li pê gotinê rast ê dirust nare wê keso gunehan dike. Gunehan dike yanê şaştiyan dike. Got Edem û Hewa guneh kirin û guneh derbaz nav hemî mirovan bî. A yanê Edem û Hewa guneh kirin yanê şaştî kirin yanê guh nedan gotinê. Guh nedan gotinên rast. Ji ber ku gotinê rast Xudan dabî wan, temi li wan kiribî. Ha, îcar guh nedan gotinê. Îcar gotinê guneh ji ji neguhdanê î tê. Erê, îcar guh neguhdan. Îcar dibê eva guneh e. Yanê heva şaş e. Yanê demê ku yekê tiştekî bike vê re dibêjin tiştekî bikûn şaş e. Li gor zagonê Xwedê, li gor hizrên Xwedê, li gor rêk û pêkinê Xwedê wê tişta şaş e. Ji ber wê yekê dibê heva guneh e. Yanê heva şaş e û temeniyê şaştiyê jî heye. Îcar guneh ji neguhdanê î tê. Kesî ku guh nadê gotinê rast, vê re dibêjin heva gunehkar e. Yanê heva şaştiyan dike.